Temaşevanê hêja li îro alimkî me mezin, alimkî me hêja Şêx Nureddîn Efendî heqiya xwe hat, vefat kir. Şêx Nureddîn Efendî Norşînî li Bitlîsê de rûdinişt, li Norşînê de rûdinişt. Norşîn dîroka wî gelek cem Kurdan, cem Musulmanan gelek hêja ye, gelek zêde ye. Alimê wî aliyê de, wî diyarê de, wî heremê de gelek Alîm wira hatine dinyayê çêbûne. Şêx Nureddîn Efendî bav û kalê wan gelek wî heremê de xizmet kirine, ne tek Kurdan re, li Tirkiyeyê re, nav Ereban de gelek talebe, gelek feqiyan cem wanan xandiye. Xizmeta wî gelek mezin bû, alimkî pir mezin bû, alimkî pir mutewazî bû. Min jî çend caran ziyaret kir, hurmet kir, destê wî paçî kir. Xwedê rehma xwe lê bike, lê em pir muteesîr bûn, pir xenîm bûn. Xwedê Teala rehma xwe lê bike, Xwedê Teala meqama wî cennet bike. Xwedê Teala rehma xwe lê bike, sebir mala wî, malbata wî bike.